Ji bo hevalên xwe digiriyêt û ewê li kêleka wê jî dilnewayê dike. Hemû dêm di xemgîn û bigirîne. Hevjînê evê xanima Kurd ya firmêskên xwe divemalît li gel kurê wan yê sê salî ji mirinê rizgar bûne. Derûn li pêşiyê kurê xwe digehîne cihekê êmin û berî ambulansan harîkariya birîndaran dike. لە کاتی تەقەکانا من لەگەڵ ڕەهەندی کوڕما لە پشتی ئەم بینایە بووم کە دوو سێ دەقەیەک دوورە لە تەقەکانەوە. ئێرە شوێنی ئێمەیە، ڕۆژانە خۆم و خێزانەکەم و مناڵەکانم بێرەیە هاتوچۆ ئەکەین. هەر کە هاتم ئێرە من یەکسەر کەوتم بەسەر لاشەی قوربانیەکانە، بەسەر برینارەکانە. ئەو کاتەی من هێشتا فریاکەوتنەکان نەهاتبوون. کە ئەوەم بینی وتم من وەکو مرۆڤ، وەکو ئینسان پێویستە من شتێک بۆ برینارەکان بکەم. Kurdekî xwediyê xwaringehekê li München rojanên berî rûdanê li gel yên piştî wê berawird dike û di wê baweriyê de ye ku kartêkirineke zêde li ser jiyana Kurdan li München ناکە. دیارە مقارنە بە ڕۆژی پێنجشەممە لەگەڵ ئەمڕۆیا بە هەست بە چۆڵییەکی یەکجار گەورەی ناو میونشنەکەی و هەست بە بێتاقەتییەکی یەکجار زیاترەکەی لە ڕۆژانی تر، حادیسەیەکی یەکجگار ناخۆش بوو. ئەگەر حادیسەیەکی تیرۆریستی بوایە ئەوە دیارە تەئسیراتی زیاتری هەبوو، دیارە کۆنترۆڵ زیاتر ئەبوو. Beşek ji Kurdên li München bi destekê gulan ve dihêne cihê bûyerê û bi peyamekê hevxemiya xwe derdibirin. Lê tenê Kurd dizanin wan çi peyam hebûye. بە ڕێی من دوای ئەو ڕووداوە تەئسیر لە ئێمەی کورد زۆر دەکاتن بە ڕاستی چونکە لەبەر ئەوەی ئەو کابرای کە ئەوی شتەی کردووە ئەو کارەساتەی بەسەر میشندا هێناوە کابرایەکی بە ڕەگەز ئێرانی بووە تەبعەن بۆ ئێمە بۆ سەرڕەش شتێکی خراپە. Derûnê bavê du zarokan hêvî dike ew gencê Elmanê wî alîkarî gihandiyê bikaribe careke din bi selametî bibîne. ئەوەی کە یارمەتیم ئەو قسەم لەگەڵ دایکیا کرد کە کەسێکی بە ڕەگەز ئەڵمانە تەمەنا ئەکەم مابێ تەمەنا ئەکەم لە هەر نەخۆشخانەیەک بێ بتوانم بچم سەردانێکی بکەم و بڵێم تۆ توانیت تۆ لەو مینە دەرچووی. Mola Olîmpiyata şuqeyên li hindavî wê ku yek ji xwecihan li gel hêrişkarî şeredef kiribû, li gel avahî û cadeyên derdora tevî kesên dihêne cihê rûdanê di matemînî û bêdengiyeka biêjdane. Temenê gul û agirê li vê derê ji bo bîranîna qurbaniyên bi destên Elî Sumbulî hatîne kuştin dirêj naketin. Lê karvedanên wê biryara wî day li ser raya giştî, civak û aliyên fermî yên Elmanya bi salên dûr û dirêj vedikêşe. Zinaşîno, Rûdaw, Elmanya.